Ser kolana Spêde û te vebinerê ku saet baş bi helbet îro pelkefta roja alayê Kurdistanê li Duhok çendîn çalakiyên cuda cuda pirêve diçin ku li piteriya de û dezgehên hikûmî xwendingeh û peymangeh û zankoyan yên hikûmî û ne hikûmî çalakiyên cuda cuda pirêve diçin ku êk ji wan çalakiyên herî diyar ku dê alayeke 120 metre dirêjî, 15 metre firehî ji gundê Zanko berev Zankoa Duhok pirê pîvan jî dîsa jî çendîn cihên cuda cuda çalakiyên cuda cuda yîne. Niha em êk ji wan peymangehê ne bizanîn vê peymangehê wekû festivalekê rêxistiye ger wênegirê min harîkar be yanî vêga vê wekû diyar wekû karîn destî çêkirîne yanî çendîn çalakiyên cuda cuda li vê bi rê ve biçin ji bo pitir bizanîn ev çalakî çi ne giringiya van çalakiyên çi ye giringiya vê rojê çawa bû xwendkar û qutabiyetê te behskirin û ê jî serperiştên vê çalakiyê dîsa mamostayê peymangehê mamosta Heval Xidir Gel de mamosta Heval Xidir tu kerem ke vêrê dem baş mamosta. Ezîz Seyda xêr hatin. Mamosta bi me behs ke giringiya vê rojê çalakiyên hewa çi ne? Ez destpêkê bi xêr hatina hin dikim. Seyda ev rûke roja bilindkirina alayê Kurdistanê ye. Ekîd giringiyeka geleka mezin a heye ku em şeyin baştirîn şêwe, ciyawaztirîn rêk em şeyin evê rojê sax keyneve. Ji ber hindê me fîstavalek rêkxistiye ji berhemên qutabiyên me ye. Me hindek lewhe û karên destî û kitêb û hemî tişt me li vê re hazir kirîne da em şeyin baştirîn rêk evê rojê sax keyneve. Çalakên hewa yanî eger bijîn çend girêdayî keltûr û mêjûya kurdî ne? Belê, ji wan lewheyên me çêkirîn teqrîben 16 telebe tê de beşdar in. Her telebeyekî me demê dîzaynekê çêdiket, me girêdayî kultûrê Kurdistanê digel teknolojiyayê têker kiriye, çunkî li vê re peymangeha kompûterî ye. Digel de me dîwanxane û xwarinên kurdî û gelek tiştê dî girêdayî kultûrê me me yê înaye vê re. Mamosta em pirsiyarê wê yekê bikin van rojan de ji bilî rêxistina van çalakiya bi wan xwendkar û qutabiya çend behsê giringiya alayê disa jî giringiya keltûr û mêjûyê kurdî û jibîrnekirina wan tê de kirin. Belê, et navendê xwendinê de bi rastî et borîna salê de ji destpêkê heta em digehîne wextê îmtîhanata de ne bes tenê dibîte roja alayê yan jî roja cil û bergên kurdî em behsî hesta neteweyî û alayê Kurdistanê dikin belkû rojane Me babetên ciyawazê diheyn wekî babetên kurdiyê û kurdolojiyê û behsî mêjûya kurdayetiyê û alay û heta di babetê kompûterî de em behsî giringiya Kurdistanê dikin. Ji ber hindê jî lewhên me pitiriya wan a keltûrî ne û digel teknolojiyê hatine têkelkirin. Zor spas mamosta Heval Xidir wekû serperiştê vê festivalê û mamostayê peymangehê belê wekû mêvanê min tê derkirin ku li vê de Çendîn çalakiyetên rêxistina ku pitir ya wan çalakiyan pişikdariya xwîndkar û qutabiyan e ku tê de behsê yanî parastina keltûr û mêjûya kurdî, parastina cilûberga, parastina ziman û tenanet xwardinên kurdî di van çalakiyan de tê de gotin. Dîsa jî cuda bû xwîndkar û qutabî bi behsê giringiya parastina wan tê de kirin. Belê.